Em vê danûstandinê dê li gel mêvana xwe encam deyn ku Doktora Zîda Mihemed Kerîm Birêvebera Giştiya Plandanînê li Wezareta Kiştûkalê anku Wezareta Çandiniyê dê digel me bîtin. Ez dê çime Cemêl ku li Pîrmam li gel me ye. Dem baş, hêvîdar im hûn baş bin. Ez xwazim ji wê pirsyarê dest pê bikim. Dem baş. Ev beşê anku ev pişka ku hatiye danan ji bo Herêma Kurdistanê 8 ji sedê ye. Pêşbînî dihête kirin ku ev rêje bihête zêdekirin ji ber ku beşek ji cotkaran gazinda wê yekê heye dibêjin eva berhemê me zêdetir e ji wê ku ev kemî an ku ev rêjeya ku dê saylo hikûmet ji me wergirin. Belê dem baş. Diyar e ev birê hatiye diyarîkirdin li ser binemayeka ba bêjin zanistiya hatiye diyarîkirdin yanî birek niye her ho yanî li eşwayî yan bibên li heremekî ev bire hat bîte diyarîkirdin. Em dişên bêjin ku ev sal e li ber başbûna baranê û dabeşbûna baranê li katê xwe de bo berhemê genmî li Herêma Kurdistan û Iraqê bi giştî Me dê berhemekê baş ê germî hebê, em em wê pêşbîniyê dikeyn. Bes mana hindê niye ku 375,000 tanyê hatiye diyarîkirin, me her hindê hebîtin, me dê zêdetirî vê rêjê hebê. Bes tuwanaya Sayloyê di herêmê ew ê di ku ser bi hikûmeta Iraqê Wezareta Bazirganiyê yanî tuwanaya wan îşa sinûrdar e. Hesab melûmatê di Wezareta Bazirganiya Herêmê me 11 saylo binkeyê di wergirtinê di germiyê tey li sertaserê Kurdistanê ku tuwanaya wan reng e yanî nêzîkî 600,000 ten germî bîtin. Piştbestin yanî dûnê li kombûna Lijna Bala ya Plana Pesendkirina Plana Kiştûkaliya Iraqê ku Herêma Kurdistanê ji ve rûniştina dûnê taybet li Wezareta Kiştûkala Iraqê bi serperiştiya Berêz Wezîrê Kiştûkalê taybet bû bi wergirtina genmê herêmê. Bi piştbestin bi datayê ew rêjê genmê herêmê ku heft salê rabirdû teslîmê sayloyê ser hikûmeta Iraqê Wezareta Bazirganî hatiye kirin ev rêjeyê hatiye diyarkirin. Teb'en Em li xelkê xwe, li cotyarê xwe venaşêrîn. Ew birê ku Iraqê diyarî kir 200,000 ten bû û nwênerê herêmê ku bende wekî Berêvebera Giştî ya Plandanan Wezareta Kiştûkalê û Kak Bextiyar Hacî li Fermangey Hemahengî efwan li nwêneratiya herêmê li Bexdayê nwênerê Wezareta Bazirganî bi rastî Em ber gel berpirsê di balayê terêmiş li ser vê babetê li ser xet bûn. Çunke me baştirîn bo cotyarê di xwe divên û li ber hindê ku me tewequ'a rêjeyeka baş a germî dikeyn li herêmê em bi hîç şêweyekî razî nebûn li ser 200,000 germî û piştî danûstan û gengeşekirineka dûr û dirêj em gehiştîne 375,000 ten bi piştbestin bi datayê di pêştir yanî datayê heft salê di pêştir ku li vê rêjê teqrîben Çi cara hikûmeta Iraqê 400,000 ten genim zêdetir li herêmê wernegirtîne û hindek cara hikûmeta Iraqê 390,000 tenê danabûyî herêmê 120,000 tenê pêşkêş kiribû. Yanî binemaya zanistî hebû vê biryarê belê me pêşbînî dikir ku me dawakariya me 500,000 ten bîtin belê ev e nehat nehate pesendkirdin. Belê. Gelek baş e. Ya giring di vê rê de hemen dest xweşiyê li we dikin ew ku ev rêje zêde kirî ji du sedê bûye 375 lê li gelên dê jî em hûn jî dibêjin te jî amaje pê kir ku tête pêşbînîkirin berhemê ev sale ji ber baranên baş berhem zêdetir bîtin. 375,000 tan dihêne wergirtin. Ev a ku zêdetir dimînîtin hûn wekû hikûmet dê çawa teamulê anku çawa mameleyê digel berhemê van cotkaran kin, mîkanîzmê hewe çi ye? Dê çawa cotkar dê dabeş kin ser van navçeya? Mîkanîzmê we çi ye? Teb'en me plana xwe kiştûkalî pêştir bo Wezareta Kiştûkala Iraqê hinar bû, navê cotyarê dixwe ku veşola Wezareta Kiştûkal e. Teb'en bo zanyarê dibe prosa bi bazarkirina genim, yanî şoleka peywendîdar e bi Wezareta Kiştûkal û Wezaret Bazirganî temam dike û bi Wezareta Ava Iraqê. Rûberê çêandira û rûberê pêwîst bo çanê em pêştir rewanê dikin wekû plan. Piştî hingî navê cotyara û jimare rûberê ew erdê hatiye çandin û diyar e li parêzgaya Silêmaniyê parêzgar li rûy rûbere ve li parêzgayê dîmestir e û yanî zêdetirîn rêja genim li wê rêya hatiye çandin ew melûmatê di datayê di bo me hati. Me teqrîben 40,000 jimare cotyara te ku ser dabeş bûn se yanî parêzgayê di me de. Pişka here pitrîş me gul Silêmaniye Duhok û efwen paşî Hevlêr e û piştî hingî Duhok e. Belê. Afwan pirsyara te eger dubare bike. Belê belê. Belê. Ev ev rûberê me yê genmî me got yanî hesab rûberê hatiye çandin me ya bo Wezareta Kiştûkala Iraqê. Bes ew genmî ku dê zêde bîtin yanî zêde me tewequha zêdetir 375 ê dikeyn. Teb'en nwênerê herêmê li her cihekî bin li çarçêwê yanî karnama kabîna hikûmetê ku kabîna girîngîdan û parastina mafê cotyarê me ye. Em sevê yanî ser peyrewê kabîna nehê em şol dikin û me zêdetirîn hewl dûnê dayê li kombûna xwe û piştî yanî hewl û danistanê di xwe kobûneve şa xilas bûyî me şiyayn birgeka dîkel konûsê zêde bikin ew îş me yanî şiyan vê zêde bikin ku me tewequh dikin herêm zêdetir li 375 hezar ten genim hebin. Eger bêt û cotyarê me li vê birayê zêdetir hebûn ev lîjina hemîşeyî dubare rûbnê te ve û pele yanî biryareka dî derbiketin ku mafê cotyarê me yê parastî bît û bişên berhemê xwe bi bazar bikin. Gelek baş e. Di demên derbasbûyî de hindek ji ber gorînên seqay anku yên keş û hewayî hindek baran bijîn barîn ku dibîtin bo cotyaran taybetî ev ê genim çandîn baraneka ne li wextê xwe de bîtin. Ziyan li ber berhemê wan ketiye. Hûn wekû bijîn Wezareta Kiştûkalî, Wezareta Çandiniyê dê plana hewe çi ye? Dê ev e hêne qerebû kirin, dê harîkariya wan hête kirin yan jî heta niha çi diyar nîne? Teb'en bo mesela yanî ziyanê lafawê û baran barînê lijnê taybetê te yanî li hikûmetê li ser astê parêzgahê ew dibî li can biçin û tehdîd ken ku yanî rêja ziyan lê keftinê li bi her pêyekî bî yanî şer projê di kiştûkalî bin na kiştûkalî bin bînaya bin yanî çende ew dibî yanî lijne şol ken û bo me berz bikin ve em jî tehwîlî layenê peywendîdar bikin bes heta taze yanî çi dawakariyek bo me nehatîne û hesab me'lûmatê me ew bedwadaçûnê me kirdê yanî rêja ziyanê bo berûbûmê di kiştûkalî yanî li we astê da nebûye yanî ku tesîrê li kiştûkala herêmê biketin yê tebûy ziyanê tebûy belê ziyanê tundê di mezin nebûyne bilakis ew karîgeriya wişke saliya par hebû ku baran barîn baş nebû zêdetir bû li vê yanî lafa ew sale hat û baranê zor ku yanî dişên bêjin ev baran ya baş bû barana rehmetê bû bo cotiyarê me belê. Zor spas birêz Diktore Zêda Mihemed Kerîm Birêvebira Giştiya Plandanê li Wezareta Çandiniyê ji Pîrmam hûn li gel me bûn.